Heyama çendîn salan e xelkê gundê Kêvila ku nûke bûye taxek ji taxên Duhokê ji kêmiya xizmetguzariya dinalin. Beşek ji welatiyên vî cihî dibêjin em ji piteriya xizmetguzariyan bêber bûyne û me çendîn caran dengê xwe gihandiye layenên peywendîdar belê kes li dîv gaziya me nehatiye. Ji ber nesaxbêrkirina cadeyên wan û xirabiya danana boriyên avê toreyî li dev kabaniyên van malan dirust kiriye. Û fir'ên me hîn bînin. Em neşên seyrê me fir'ê hene neşên seyre no serkevin. Û hêşto şebeke ovê nîne. Hêşto me ovo me hindo pîs e tonkên me hema her solê careke me tonkê xwe bedil kein. Hindî jengî dibin û yê pîç bin. Û hema şor'ên me jî hîn bînin çonê ne. Heta nike xwe yekî bi me tiştek. Em ê çûne muhafizê, em ê çûne hemî duhêre ne mayîne neçûne 20 cara pitir. Hêşto muhafizê evê koçer bû piştî hingî evê Ferhadî hatiye ve ve sê muhafiz hatin bû me tiştey nekiye. Henda sala em vêrê hêj carekê yek nehatiye negotiye po yanî ko hî mihtacî çi ne hî mihtacî çi nînin çi ew bereqe jî gotî bû me ê bikene bîne muhafizê ev ez sê çar yanî ez bim çar heyv pitir e ê kiriye sindoqa muhafizê de ez bim nexwandiye ya hovetî. Vîca em nizanin yanî em em tabiî kîrê ne. Ev li gundî ya çêkirî, li vêrê ya çêkirî, mixtarê dibêjî ne me çi mişkîle nîn. Çawa me çi mişkîle nîn? Ev ez hekî borê me sawir kin hemî navcûka re. Ferq û cidayî heye. Bi Xwedê alê mixtarî çêdikin û alê vî alî çêdikin û hema ji me vebûne. Çend cara me çûye gilî kir li belediyê û bi Xwedê zilam çûne û fayde nîne. Û bi Xwedê malên me dipîsine û hema ji van rêka tu cara malên me paqiş nabin û em jî li hêviya me cariyê dixwine çêkin û rêkê me çêkin û paqiş kin û. Di beramber da bajêrvaniya tenayê aşkera diket ku ew lê dîv pêdiviya li ber dest kar diken û plana xwe danaye te ku razîbûn li ser bihêt kirin, Çend kîlometrekên cadeyên li wan taxan bihên qêr kirin. Em teqsîm dikin li dîf wî parê û me tête texsîs kirin û her menteqekê em hindekê dideyînin. Weke bo nimûne Kêvala me dorê sê çar kîlometre dîsa me destnîşan kirîn bo qêrkirinê. Me dikirîne keşf û me dayîne belediya te eger xwedê hez ket ew jî dê yên. Yanî ev menteqê dixwe em xereka tewzîh dikin. Kêvala jî yek ji wan menteqa ye. Me gelek ya terxan kirî bo wê jî. Teqrîben dorê me got wekî berê nûke me got sê kîlometre heta 4 kîlometre me yê dikirîne keşif û me yê divirê kirîn. İnşallah heke cewaba wan hat ew jî dê hêne çêkirin dê gelek ji van mişkila hel bin. Ev çendîn kolanekên gundê Kêvila yên dihên sexbêrkirin projeyek bûye sala 2014. Lê endazyarê bajêrvaniya tenayê diyar kir ku ji ber krîza darayî ew proje ta vî demî hatibû ragirtin. Ev e demekî daye zêdetir ji 15 salan e hind ji wan xêzanan li vî gundî akincî ne û werzê zivistanê dikevine di teqnê re û li havînan jî dimînine di tozê re. Ji ber vê yekê hêvîxwazin layenên peywendîdar hewl bidin avrêj û solîn û cadeyên wan sexbêr bikin. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.